Dembaş îro em li êk ji merasîmên ayînên Êzdiyan e ku dibêjinê tewaf ava tewafa Şêxê Enzel e li gundê Xeşene li serê çiyayê gundê Xeşene de te kirin. Em zanin bi şêweyekî giştî tewaf nav Êzdiyan de çi ne, bo çi ev tewafa têne kirin, pîroziya wan li cem Êzdiya çi ye, dîsa di van tewafa de çi rê û rism rê ve çin. Niho ji bo van hemû zanyariya mamosteyekê ayîna Êzdiya digel min de mamosta Şero. Mamosta Şero ger tu kerem bikevî rê. Mamosta Dembaş cejna pîroz bêt. Serçava gelek bi xêr hatin. Cejna we jî pîroz bêt. Îro Tawafa Şêxê Enzel e li serê Çiyayê Xerşenî ye ku micêwirê di gundî bi vî karî radibû. Di wî hêvarî ku hêvara tawafê bû xelkekî zor hat li vî cihê pîroz ziyaretî bû. Ramana ziyaretbûnê jî yanî tawafê jî ziyaretî silav e. Ziyaretî bawirî ye, ziyaretî êqîn e, Xwedê înav şirîn e. Ew kesê ziyaretî dibêt, dilî de namînit, ne kerb e, ne qehr e, ne kîn e. Demê hêvarî dikene bang, yanî dê çine serbanî, dê bi sê denga bang kin, sibeyî bangê Nasirdîn e. Xudanê me ye Nasirdîn e, em dibêjinê Şêxê Enzel, yanî ezelî ye, ê enzelî ye. Nasirdîn, Nasirdîn û Cibraîlê axî ye. Sercêşê çendî welî ye, em hemû mitayê xilmeta wî ne. Hûn dibînin em hemû yê hatîn bo vê xilmetê, bo vê xêrê. Xelkek demê tê ziyaretî dibijî û îro sibê jî dîsa hatîne vê rê xelkê me bi giştî hatîne ziyaretî bûyne, hatîne bo duaya, bo xêrê. Miraza xwe ji vî ciyê pîroz dixwazin ji Xwedê û Xwedanê vî cî. Mamosta ger behsê rêwrisma bikin, ez van tewafan de çi rêwrism rê ve çin? Belê rêwrismê tewafa hêvara her xasekî hebit. Boçî her gundekî me Êzidiya nîşanek wa lê ye, tewafa wî ye. Di wê roja pîroz de ew xasa, boçî em dibêjin sebeqa qewlî, ya xasa resl e. Mel pê fesl e, neqla li pê neqla. Xwedê mezin Kerem û ronayî wadeya wî xasî di wê roja pîroz de. Vêca her gundekî rojek wa da nîşankirin ku di vê rojê de Xwedê kerem û eta we digel vî xasî kirî. Lewma em bîrhatineke pîroz e hem bo wî xasî hem bo xelkê me ku da rêûrismê dixwe, hed û sedê dixwe, esas û ola xwe ji bîr nekin. Çunku Xwedê ez ê dayîm Êzidî, Xwedê wê dayîm Mesîhî, Xwedê wê dayîm Muslim, me rêz û qedr û biha bo hemû diyanete heyne. Çunku ez sebeqet bêjit ev dinya, dinyayeke pir rengîn e. Ye tijî ye ji qewm û mezheb û dîn e, belê her kesek bi zarê xwe zimanê xwe Xwedê dihebîne. Em Êzidî bi zar û zimanê xwe em Xwedê dihebînin, em dibêjin ya Xwedê tu melkê erşay, bi hemû kara tuyî agay, bi hemû dila Tûy hay, beramberî wê jî em rêzê û qedrê û bihayê denê hemû beşeriyetê, hemû diyanetê, hemû ol û erkan ser wê. Piştî demekî dî dê perî êne siwarkirin. Perî jî ew jî çar rengê di qumaşî ye pêk hatiye. Dê çine ser qubê, dê li wê rê ew ê ew ê wan periya dê bi wê hilêlê vekin û dê bita holhol û dê bit dua û diroze û qewl û beyt dêne gotin. Ev e jî ku em tiştê xwe nû dikin ku nîsan e yanî nû sal hem ya girêdaya bi serê salê ve ew rêxistina hemû girêdayê ne bi ser. Û piştî hingî jî xelkek tu dibînî dê çine xoşiyê û keyfê sebeqet bêjin li ber keremeta wî padşayî ê ji min re kirî xoşî û şahî. Ê xoşî şayîş min ra kirî. Ez birme ser terîqeta Melkê Faxirî, yanî terîqeta Tawsî Melek ku rêya Tawsî Melek e, rêya Êzdiyatiyê ye. Hingî min zanî tu Xidirî î bi Xidî. Hingî û berî hingî çî me Xwedê nasiye, Xwedê bi xwe ye, Xwedê rehma, Xwedê kerema, evan xoşiya bo beşerî de hemû kê ded. Piştî hingî bi demekî dî saet 11 hosa dê çin Simatê. Simat Zadekî taybet e ku micêwrê gundî, gund hemû pişikdariyet wê simatê diket, serbira qurbaniyat den û vê te dehnê simatê jî î cida ye, vê te ji genimî î hêray bit, çunke genim zadekî gelekî pîroz e, ew ê simatê jî li serê çiyayî çê dikin, sebeqe jî dibêjit simat sebîl e, ye bê qal e ye bê qîl e, ye bê bertîl e. Ser razdarê derwêşan û delîl e ser dewrê Birahî Nebî Smaîl e. Yanî demê kurê xwe kiriye qurbaniya Xwedê Birahîm Xelîl, hingî ew berane hat û ew berane kirine qurbanî û kirina simat bêje em wê simatê bo xatira wan surêt xasa, bo xatira wan surêt mêrûneke em wê simatê ew xelkek êlvêrê xirekê jî têt pişikdariyet wê simatê dike tu dixwin. Çunke em êzidî palêt xêrê ne. Em dibêjin heke yekî dibînî. Xêrekê vê re digehînî pisyar neke tu ji kî dînî. No ji hemû xelkê, ji hemû mileta hatiye dê pişkdarî di vê xêr. Û heke te xêrek dabî, te di avê de berdabî, ni Xwedê Teala hinda nabît. Wata wê ev e ku em miletê Êzidî, miletê xêrê ne, miletê aştiyê ne, miletê qencî û merîfetê ne bo temamî dinyayê û temamî însaniyetê. Wersal xêr û xweşî bikin. Înşallah tewafê di xêrê bin ser miletê me û welatê me û axa me temamî. Wê temam Xwedê. Spas mamosta Şero belê wekû mamostayê de diyar kirin ku ev rêrûsim ev ê ku dê li van tawafa de birêveçin hem ji wan rêrûsimên here giring yên ayînî ku nûjenkirina ew parçe perrewên serê mezarî ku dibijinê hilêl nûjenkirina hilêle dîsa dirustkirina simatê û dîsa ew kesên hatine vêre xelkê vî gundî her yek hindek mêvana bi xwe dibet û rêrûsimên tawafê wisa birêve diçin.